Cînosayda sê ap û dîsan wekû partî çi kiriye? Heqîqet wekû Partî Demokratî Kurdistan, Partî Demokratî Kurdistanê hemîşe xwe bi xawenê hemî karesatekê û hemî cînosaydekê dibîne di ewel serê vî miletî de hatî û hemîşe hewl daye bi hemî rengekê amanca Stratêjiya partî ev e ya azad rizgarkirina axa Kurdistanê ye, azadkirina takê Kurdistanê ye û xizmeta miletî ye. Ev e ew armanca stratejî ye ku Partî Demokratî Kurdistan pê bo hatiye damezrandin û berdewam hewl dide. Bêguman Partî Demokratî Kurdistan wekû pişka hebûyî şêrî de her pêşmergê Partî Demokratî Kurdistan bûyne û bi xwîna pêşmergê Partî Demokratî Kurdistan û pêşmergehê Kurdistanê bûye ku Şengar azad bû. Her dîsan li jêr serkirdayetiya Partiya Demokratî Kurdistan û hikûmeta Herêma Kurdistanê û rêzdar serokê nûkeyê Herêma Kurdistanê berêz Kak Nêçîrvan Barzanî ku heta nûke ji mekteba wî berdewam e li dîvçûna afretên Êzidî bêjîn rifênrawên Êzidî û heta nûke ku hewl didit berdewam wana li her kuncekê dinyayê hebit destê wî bigehetê û azad biket û bigerîn teva baweşa germa xêzanên Êzidî de. Dîsan di nava Kurdistanê de her ji êkem roj û her bi vî rengî de dergehên hemî Kurdistaniya vekirî bûn û her Partî Demokratistan kadirên partî û xelk û cemawerê partî bû ku li Êzidiyan bê xudan û careka dî û kemp hatine damezrandin û bi vî rengî Bi hawara wan a çûyîn û bêguman ev e ji hîç minetek tê danîne. Em hemî êk în û em xelkê vî welatî ne, em li ser vê axê ne. Bawera me her çi bit belê em hemî êk neteweyî ne, em kurd în. Em kurd în û em li dor vî alayî û li dor vê axê û li dor serkirdayetiya Barzanî kom dibîne ve. Vêca bi vî rengî bêguman ewa ji destê hikûmeta Herêma Herê Kurdistanê hatiye û dibînî pêngav pêngav ji de her di kabîna dehê ji de berdewam bira gewre am Hemî hewl daye ji qerebûkirina Êzidiyan, ji pêşkêşkirina komeka xizmetguzariyan bo ew hevwelatiyên me yên Êzidî ku di nav kempa de dijîn yan di warê xwendinê de yan yan dabînkirina bijîwiyekê jiyanê bijîwiyekê ku bişên jiyaneka baştir pê biborînin û ev xewla tenê berdewam in. Belê eva cihê esefê ye bi vî rengî wekû hemî siyaseteka dîtir a ya Hikûmeta navend ev e ku li keysê Êzdiyan ji dîsan wekû pêdivî xudan nederkeftiye ne li azadkirina Şingarê ne cêbecêkirina rêkeftina Şingarê digel me digel Herêma Kurdistanê ku Şingar cihekê amin bit bo hewflatî vegerine ve û ne ji qerebûkirineka munasib bo hevwelatiyên Êzdî û ne ji geran li dor wan kesan ku ew ên heta nûke hêşta serhenda ve mixabinî ve Dîsan sererayê vê çendê hevwelatiyên me yên Êzidî ji de encamekê dîtir yê siyaseta birsîkirina Kurdistanê ji şiwana ji digirit û ew ji digel me de dûcarkî zulm lê kirîne di vî welatî de. Di dimahîk axiftin ya varê ye.